Ez şêr û hindê me endamê komîna film a Rojava ji derbarê filmê me evîn durûyê qirkirinê de em behsa wan stranên dengbêja dikin. Çîrokên dengbêja yê ku di nav kap û kazên xwe de ziraviyên çîrokên êşî û qirkirinê yê ku bi sedê gelê me êzîd hatiye dike. Ew çîrokên evînê yê ku bi sedê salan li ser zimanê dengbêjan hatine gotin giyanê parastînê, giyanê berxwedanê di nav vê civakê de parastiye. Stranên dengbêja yên Şengalê ne tenê çîrokên evînê ne, çîrokên berxwedanê ne û li beramber qirkirinê sekinekî bêhempa bi sedê salan hatiye kirin, di wan çîroka de ziraviyê wê tên gotin, kesê ku bûye qurban, kesê ku bûye kujerê wan evîn dara kujerê wê civakê di wî filmî de em van tişta şîrove dikin û spasiya Festîvala New Yorkê ya film û çanda Kurdî dikin ku derfet da ku em filmê xwe li rex wan nîşan bidin û bi hêviya serkeftinê ji bo hemû xebatên wan.